Belê bîneran, pirsa nûkeya giring ku berê mûçexwir û fermanberên Herêma Kurdistanê bi taybetî jî lê ew e pirseya mûçe ye. Ev mûçê henê piştî hilbijartinan ka dê hête dan yan ne? Em vê pirsyarê ji berêz Doktor Cemal Koçer bikin. Belê mamoste te bi me dabû diyarkirin ta çend Herêma Kurdistanê ya pabende bi wê rêkeftina digel Bexda hatiye kirin. Zor spas. Taban herêm vê gavkiya pabend e elhamdulillah wek gaz radest ketin. Gelek cara me arîşal gel 120 milyara hey dibêjtin ya hazir e. Me gelek cara jê daxwaz kirî. Her 15 roja 120 milyara firêke çunku me sê mûçeyê mayn û me du heyvê li ber singê me heyn. Lewa heta efwan me çar mûçe heyva neh û deh û 11 û 12 me çar mûçeyê mayn û me bêjîn du heyv li ber singê me heyn. Lewa her 15 roja em daxwaz kên hikmeta herêmê 120 milyara firê ket gaz jiyatê te radestkirin da berî ev sale bi dîmahîk bêtin mûçe bênedan. Her çend e ez li gel wê reyê me nabîtin mûçe bibîte girêdayî bi dîmahîka salê ve çunku mûçê me yê li gel mûçê di xelkê Bexdayê di cedwelekî de dibêjinê cedwel cîm Cedwel el-Qiwa el-Amile el-Mumewwele Merkeziyen yanî ev pare yê dana ye û ev pare yê hawlatî ye ney projeyekî ye ku bête tedwîrkirin û careka dî bi zivrî te di xizîna hikmetê de. Yanî boçûna hewe ev ev mûçêt mayî dihêne dan? Ez wê nizanim ka dê herêm pabend bîtin an ne û em ji bîr nekeyn herêm kengî pabend bûye, sê heyva pabend bûy û Bexda heşt mûçeyê dayn. Erê dê teamilê li gel evêt mayî ketin dê ber wê êxîtin evêt berî noke an jî dê bêjtin nexêr me laperrekê niyê vekirî dê li ser wî laperrê nî dê di berdewam bîn. Dîtina min hikûmeta Bexda vêtin madem herêmê rojekê dest pê kiriye pabend bûye ew moçêt mayî hildî fê bêne dan ku ya pabend bûy çunku Bexda jî vê gavkê nehiştî salêt 2023 dibêjte Wî moçê heyva 12, herêmê digotê heştê, ewê digotê 12. El vê gavkê ew jî dibêjtin heyva heşt me da, heyva nehê dê deyn. Lewa emaneta stiyê wan da û vêtin Bexda bidetin.